Bi dersek nû li pêşberî we ne. Em ê îro behsa kombînasyonê bikin. Kombînasyon çi ye? Em ji çi re dibêjin kombînasyon? Û di zimanê kurdî de kombînasyon tê çi wateyê? Em ê îro bi hev re bibînin. Dest ji beriya em dest bi dersê bikin, em ê kêmekî etîmolojiya peyva kombîne, kombînasyon temaşe bibîn kêmekî behs bikin. Dibêjin kombîne bi paşgira şiyon ya îngilîzî hatiye turehdarkirin, ji wê de derbazî fransizî biye, tirka ji fransiza girtiye û me jî ji tirka girtiye. Zanî? Hevalno bi kurmancî ez bêjim tersî vê vegotinê em bifikirin rast e. Heke em di zimanê kurdî de zerfa kom, kombîn bînin bîra xwe, em ê hingê bizanibin şîna îngilîzî jê derxîne ya di kompîle kurdî ye. Zanî? Jixwe wateya wê ya di ziman de jî yanî wateya di ziman de lê hatî barkirin, taybet pergala ra bin ra de em behs dikin. Di zanista biyolojî de dibêjin kombîna tiştên hilbijartina wan ne bi rêk û pêk. Eynî pergala me ya ra bin ra jî wisa ye. Piştî vê vegotinê em derbazî dersa xwe bibin. Hevalno me ji beriya niha pir caran gotibî. Ji beriya Sumera belkî 100,000 salan. Dapîrên me Kurdan, stiyên me, em ji Xwedawanda re dibêjin stî, stiyên me Kurdan, di zemanek ne diyar, yanî dîrok, zanista dîroka heyî de ne diyar û em jê re dibêjin zemanê berpanîr de, ji beriya mîladê belkî bi 100,000 sala dîroka wê cihê wê ne kifşe ez nizanim. Cîhan, gerdûn, erd û ezman kirine jiyan, cîhan, gerdûn, erd û ezman kirine 21 parçe. Li 21 parçeya ber kirine, pişk kirine. Her pişkek ya vê bi radengekî bi deng kirine. Bi radengekî bi deng kirine. Îhtîmalek pir mezin ev 21 a Newrozê, 21 roj, 21 tîroja tê sembolîze kirin. Stûnê Êzîdiyan 21 perin û gelek 21 hene, ew ji vê dê tê. Zanî 21 tê wê watê di mantiqa Kurdî de, di zîhniyeta Kurdî de tiştek pîroz e. Em ê niha behsa 21 radenga, 21 kombînasyona û 21 belgên vê gulê bikin bi hev re vê dersê de. Belê. Niha em dizanin, ji beriya niha jî me dîtiye em dubare nakin. Di avana zimanê Kurdî de, di alfaba zimanê Kurdî de heke em tîpên dengdêr, yanî helê hazir ez dibêjim dengdar, dengdar bidin aliyekî, zayîn radenga yekemîn e di alfabayê de. Me li vê de yek nivîsandiye, zayîn. Za kombînasyona zayînê ye hebûn. Hemî kombînasyon çi ye? Kombînasyon malbatek ya peyva ye. Kilîleya wê malbatê za ye. Yanî ratîp em dibêjin, rapeyv em dibêjin, kilîle em dibêjin. Yanî peyva hemî endamên wê kombînasyonê li ji wan tên turehdarkirin. Em ê pergala ra bin ra de hê baştir bibînin. Hemî endamên, hemî peyvên bi zeyê dest pê dikin, bi zayê dest pê dikin, endamê kombînasyona zan e. Dema em dibêjin em, dema em dibêjin za, em besa tîpa xurî dikin. Hevala navê di alfabaya Kurdî de ev tîp bi ayê tê xwendin, ne bi eyê. Belê. Hemî peyvên bi zayê dest pê dikin, endamê kombînasyona zayînê ne. Hemî peyvên bi rayê dest pê dikin, endamê kombînasyona ra ne. Heval ra di nav xwe de dibe. Yanî kombînasyona ra di nav xwe de dibe du beş. Re û ra. Em jê re dibê ra û tevger. Yanî rayê tiştekî, rayê darekî bifikire û ew qurm û çeqilê ji ser wî rayî bilind dibin ji wê re tevger tê gotin. Di civakê de kombîna mirovan bifikire, yanî komanîtiyekî bifikire û ew yek û yek û mirovên ji wê komanê zêde dibin jê re tevger tê gotin. Yanî tişta li ser kokê, ser ra bilind dibe em jê re tevger dibêjin. Kombînasyona ra di nav xwe de dibe du beş, beşa ra û re, ra zaten hûn dizanin hebûn û re di zimanê kurdî de vekara re heye. Yanî paşdaçeka re, bi min re, bi wî re, bi rê re, li hemî re dema vekara re tê bikaranîn li wê dê tevger heye. Ji ber wê em dibêjin kombînasyona ra û tevger hemî peyvên bi rayê dest pê dikin endamê vê kombînasyonê ne. Dayîn Hemî peyvên bi dayê dest pê dikin endamê kombînasyona dayînê ye. Peyva wê ya yekemîn yanî piştî dayê îhtîmalek mezin dê ye. Belkî da ji dê hatiye tûrehdarkirin. Yanî dema xwezaya dê em difikirin zaroka tîne, da ji dê hatiye tûrehdarkirin û hemî endamên Hemî peyvên endamê dayî da endamê kombînasyona dayînê ne. Li vê dê can heye hevalno û kevanokê de jî ça heye. Hevalno em di awa alfabeya zimanê kurdî de ji ca ji ceya halê hazir em bikar tîne re dibêjin can, navê wê can e, binraya wê jî heye, ca an e. Çe di zimanê kurdî de, di awaza zimanê kurdî de dengê wê bi goman e. Îhtîmalek pir mezin di kurdî de, di dengê kurdî de çe nîne. Hebe jî endamê kombînasyona canê ye. Can kîjan kombînasyonê sembolîze dike? Zelal û derbasmend. Me li vê dê derbasmend bi vîsya geçirgen. Tirkî dibêjin geçirgen. Mesela camek heye, tu ji vî alî derînî ala aliyê di dixuyê jê re geçirgen yan der em kurdî jê re dibêjin derbazmend û zelaltiyê sembolîze dike. Ev. Me cîran e, em ji vê re geçirgen dibêjin. Çal, cemed yanî hemî peyvên bi canê dest pê dikin endamê kombînasyona zelal û derbasmend in. Vê dî bîn heye hevalno. Bîn zaten bî ye, be î. Yîn paşgira wê ye. Bî hemî peyvên bi biyê dest pê dikin, ji biyînê, bî, dest pê dikin, endamên kombînasyona bîn e. Hevano na em qirika deştê jê re dibêjin bo. Ez dibêjim qirika erebî. Jê re dibêjin bo. Di rastiyê de navê wê bî ye hevalno, bî ye. Di awaza esîl ya zimanê kurdî de navê wê bî ye ne bo e. Ev li vê dê çima? Li vê dê ra radenga be heye û bi girtina iyê aydiyeta î girtiye. Belê em ê dersê pêş de baştir ferqa navbera ûa pêwend û iyê de ji hev re bêjin. Me di dersa dengçêkera de jî gotibî. He dira li vê dê heye. He e he. Navê alfabayê de jî heye. Yîn yan jî în zaten hûn dizanî ye siwar e dikeve navbera di radenga şey di dengçêkeran de. În li vê dê paşgir e. Paşgira giştdar e. Zanî? Navê wê heye ve he. Hemî peyvên. Enda hemî peyvên bi heyê dest pê dikin, heyînê sembolîze dikin, endamê kombînasyona heyînê ne. He di zimanê kurdî de tîpekî pir girîng e. Girîngtiya wê ji vê de tê. Yek, kombînasyona heyînê sembolîze dike. Du, peyvçêker e. Te dema di zimanê kurdî de du peyv dimînin hev, heyekî yan têxin gewdê de, yan tînin dawî, yan tînin destpêkê, peyvê, ferqa peyvê ji hev çêdike. Û ya sêyemîn jî, ya sêyemîn jî jê re heya wekû barometra qirika kurdî ye. Yanî ew qirika nikaribe dengê he bêje, dengê he derxîne, mutlaqa ew qirik rasta guhertinê hatiye, rasta bênîbînê hatiye. Yanî em ji he dengê heyê wekû barometra qirika rastiya kurdî pênase bikin ne şaş e. Va sê erkên wê hene, ji ber wê ez bawer im navê yê gotine heya arê key gotibe hiş û aqilê wa sax be, navekî pir maqul e. Me Me jê re tîpa heft daniye di range di radengan de di rêza heftan de ye. Me mêtiyê sembolîze dike hevalno. Ji sedema mantiqa kurdî bi zimanê bi şey aqlê kurdî aqlê pêkhatina zimanê kurdî bi zîhniyeta jinê pêk hatiye, mê heman demê de mirov e. Yan jî mirov mê ye. Mê mirov e, mirov mê ye. Zanî? Ji ber wê ev xas dengçêkera toxmê jin e û weko mê û mirov tê qebûlkirin. Mesela em ê pergala ra bin ra de baştir bibînin, mê heman demê de mirov e. Mirov jî mê ye. Wisa hatiye pejirandin û xas dengçêkera mêtiyê ye. Hemî peyvên bi mê dest pê dikin endamên vê kombînasyonê ne. Hevala li vê dê ax heye. Ax, axê sembolîze dike. Hemî peyvên bi axê dest pê dikin, binê dema em dibêjin ax em bi dengçêker dest behs dikin. Ax, hemî peyvên behsa axê dikin, xwîne, xwarine, xwend, xwest, çi zanim, hemî peyvên bi axê dest pê dikin endamê kombînasyona ax in. Hemî peyvên bi avê dest pê dikin endamê kombînasyona avê ne, herikdar e. Zanî? Mesele vekişîne, vezîlîne, veke, veder, çi zanim, hemî peyvên bi avê dest pê dikin endamên kombînasyona av in. Li vê dê war welat heye hevalno. Esil de war e. Kombînasyon nav xwe de nabe du beş. War tinê ye. War çi ye? War coğrafya jiyanê ye. Û bi vî awayî tê xwendin di alfabaya zimanê kurdî de, lê tedî tîp xurî tên nivîsandin, hemî tîp wisa ne, xurî tên nivîsandin. Ev. Li vê dê hemî peyvên bi weyê dest pê dikin, bi war dest pê dikin, endamê kombînasyona warê ne. Hemî peyv yê bi warê dest pê dikin. Jî kombînasyona jiyanê ye. Hûn dizanin yan paşgir e. Li vê dê tîp yanî radeng bi xwe jî ye. Li dê jî zaten jî hatiye nivîsandin. Jiyanê sembolîze dike. Hemî peyvên bi jiyê dest pê dikin jî radenga wan be, jî ra wan be, Ratîp be, endamê kombînasyona jiyê ne. Wek keza pî hevano pî di nav kombînasyona pî di nav xwe de dibe du beş. Beşa pîr û paras. Parast çi ye? Ji parastin e heval. Koka para, peyva xurî ya parastinê ye. Dema li vê dê tî digire çalakî pêk hatiye. Dema bê tîpe halê wê xurî ye. Pîr, em ji dizanin di zimanê kurdî de ji rêspî, pêşvan, rêvebir re tê gotin. Heta pêşeng ji re jî tê gotin. Paras ji parastina kes, parastinê tê. Yanî mirov xwe biparêze. Dizanî ji parastina mirov tê. Di mantiqa vî zimanî de, di zîhniyeta pêkhatina vî zimanî de pîr û paras yanî pîr zaten pîroz, pîroztî pîroztî ye. Parastin jî heman kombînasyonê de cih digire. Li vê dê parastin pîroz e hevalno. Di mantiqa çêkirina vî zimanî de, di zîhniyeta avakirina wî de, sazkirina wî de parastina mirov, xweparastin pîroz e. Ev ziman bi zîhniyetek wisa pêk hatiye, heta di ax û war de jî em ê bibînin xwe. Kesê ax û warê wa tune be xwetiya wan nîne. Pergala rabin ra demê vê bibînin. Belê. Tî çalakiyê sembolîze dike. Hemî peyvên bi tiyê dest pê dikin endamê vê kombînasyonê ne. Te tiyek li kû dê xwend çalakî ye. Dixwazî bila paşgir be, dixwazî bila radeng be û dixwazî bila nav peyvê de be. Te tiyek li kû dê xwend wê dê çalakî heye. Wek keza tîpên din tîpên din jî hemî. Li vê dê tî kombînasyona tî di nav xwe de dibe du beş. Beşek ya navdêra ye tî ye. Beşa di ya kardêra ye te ye. Di kardêran de te ye, di navdêran de tî ye. Dema em dê kardêr hevalan besa fîla tirkî dike. Celadet Bedirxan gotiye lêker. Belê. Em dê hevaltî, malbatî, gundîtî, mirovtî û pêve çi, tî, tî, navdêran de, di kardêran de dibê bikuje. Çalakî pêk nehatiye. Dema dibê kuşt, çalakî pêk hatiye. Lê te girt. Dibê bigire, çalakî pêk nehatiye. Dema dibêje girt, çalakî pêk hatiye, çimkî te girt. Dibêje bişû. Çalakî pêk nehatiye. Dema dibêje şişt te girt çalakî pêk hatiye. Ev jî di kardêran de te ye ji ber wê di heman demê de tîpekî cêwî ye di zimanê kurdî de. Em ê di dersan dersa cêwiya de bibîn dersa tîpên cêwî de bibînin. Belê. Hil. Hevano. Hil bilindtiyê sembolîze dike. Kombînasyona hil di nav xwe de dibe du beş. Beşa bilindtî û astekî de jî ziwatiyê. Mesela ji berî belkî ji beriya niha zêde me wisa zelal behs nekir. Ema ziwatî jî sembolîze dike. Mesela dema tu dibê xulam dibê axa ziwa. Dema şey biborîne. Dema tu dibê xela dibêje tê wateya axa ziwa. Dema tu dibê xulam dibê mirovê ziwa yê ax û war. Wê dê tîpa hil ziwatiyê sembolîze dike. Belê, navê wê hil e. Kom esil kombînasyona bilindtiyê ye. Û astekê de jî ziwatî me got, kombînasyona nav xwe de dibe du beş, bilindtiyê sembolîze dike. Te hilek yanî di halê hazir gotinên me le, te leyek li kû xwend li wê dê bilindtî heye. Hilde. Bilind ke. Hilîne. Bilind hilîne. Bilind rake. Hilciniqî. Hilbeyî. Û hemî dema te hil xwe hilket her bilind e. Tu zanî. Roj hilat. Hi lat. Hil. Her bilind e. Ew lat ata tê dawî zaten a hevgir e. Tî çalekî. Belê. Kar heye heval no. Du kombînasyona semboye. Şey, kombînasyona xwe de dibe du beş. Û kombînasyona kar yanî ya kar û kirinê. Kar û kirinê. Di zimanê kurdî de dapîrên me du tîp. Ji kirinê re, çalakiyê re veqetandine. Kar û tiya. Ev her du hêjayî lêkolînê ne. Kar û tiya her du jî di avana zimanê kurdî de her tîp jî cîwî ne. Her du jî di kombînasyona se. Şey kombînasyona xwe de dibe di beş. Ev dibe kar û kir, ev dibe te û tî. Zanî? Ji ber wê kar hemî peyvên bi keyê halê hazira Musa bêje bi keyê dest pê dikin ke ra tîpa wa be û ke rayê peyvê be endamê kombînasyona kar û kirinê ne. Na heval na na. Di destpêka peyvê de neyîntiyê, di dawiyê de jî giştdartiyê sembolîze dike. Hûn dizanin paş dema em dibêjin ha tim tim ew mêya dawî kesê yekemîn mirov nîşan dike û dema dema dibêjin hatin yanî şêkî zêdetir kes hatin wê dê natê dawiyê Ji ber ku dawiya peyva dema em bêjin paşgira zêdahiyê be giştdartiyê sembolîze dike û dema destpêka peyva de cih digire na neyîntiyê sembolîze dike û divê dê were em werin ga hevalno. Ga hêz e hevalno. Hêz e. Bi gayê cuht hatiye sembolîzekirin û bereket e. Kombînasyon nav xwe de nave di beş. Me ji wisa ji bo dimînin hev yanî wateya hev hildigire me gotiye hêz û bereket eslê xwe hêz e. Quwet e, hêz e. Zanî? Mîsal dema em dibêjin beg em dibêjin bi hêz. Beg bi zaten ge yanî ga hêz e. Hêz. Zanî? Şa şatî û serkeftinê sembolîze dike heval min. Hemî peyvên bi şayê dest pê dikin endamê kombînasyona şan e. Mesela şa, şeng, şer, şah, şûr hemî peyvên bi şayê dest pê dikin em endamê kombînasyona şan e. Se heval in. Star, cih, gund, bajar. Yanî cih. Ev war e hevalno. Coğrafya jiyanê di asta fireh de, ev jî coğrafya jiyanê di asta teng de yanî coğrafya taybet em bêjin cihê tu lê jiyan dibî, stara tu tê de têyî hewandin, ew gundê tu tê de jiyan dibî, gundê te, bajarê te. Zaten ev se teya Ewropa se cih e, tî eylem e yanî çalakî ye. Ev navên bajarê Ewropa bi se teyê dest pê dikin, ne tesaduf e ji vê dê tê. Zanî? Li vê dê sitar heye, cih, gund, bajar heye hevalno. Hemî peyvên bi seyê dest pê dikin endamên vê kombînasyonê ne. Tiştek din jî vê keysî bêjim, hevalno sê tîpê kurdiyê bi eyê têne xwend, sê radengên kurdiyê bi eyê têne xwendin hene. Me got çi ye? He, fe, se. Di navbera hew û hew feyê de qet gumanê min nîne, ji ber ku he heyînê, fe fertiyê sembolîze dike. Ema se ez aliyê dengê wê alfabayê de ne ê min in, heta niha jî ne ê min in, vê dê a heye. Îhtîmal e wekû sa were xwendin, rastiyê de yanî. Me wekû se pênase kiriye. Cihê lêkolînê ye. Hem rêza peyva hevalno. Ez bawer nakim za, ra, da rêza ve her sêka were guhertin, ema peyvên din hemî, şey tîpê din hemî rêza we jî dikare were guhertin û navê we jî dikare were lêkolîn kirin. Mesela îhtîmala mesela seyê de ez ne ê min im. Yanî îhtîmala navê sa be. Yanî belê hemî peyvên star, cih, gund, bajar sembolîze dikin û bi seyê dest pê dikin endamê kombînasyona san e. Fe fertiyê sembolîze dike heval. Tek. Fer, Ferhat, Firat, Fîkî, Frîzî, Ferman, Felat, çi zanim sada peyvên hene, hemî endamên vê kombînasyonê ne. Peyvên bi feyê dest pê dikin endamên kombînasyona fer. Zanî? Belê. K heye hevalno. Di alfabeya zimanê kurdî de yanî di rêza radengan de ji beriya yayê ya dawî 21emî zanî. K deng. Hemî peyvên bi K dest pê dikin deng sembolîze dikin hevalno. Û endamê kombînasyona K ne. Deng sembolîze dikin. Mesela qêr, qirkirin, qir, qerebalix, qelem, qeza, qas û pê ve here. Hemî peyvên bi qê dest pê dikin deng sembolîze dikin û endamê kombînasyona qê ne. Em hatin yayê heval no. Di alfabeya zimanê kurdî de ya dançêker e. Me di cihên yê rênameya zimanê kurdî de gotiye ji ber ku em vê dê vekin heval no. Em niha naveroka vê pirtûkê vedibêjin. Ji ber wê hin cihên vê pirtûkê de derbas bûye ya weko radeng derbas bûye. Ê heval no cihê lêkolînê ye yanî mirov hêjayî lêkolînê ye ema em dibêjin ne radeng e yanî ne ji va 21 a ye. Ji ber ku hîç kombînasyona wê nîne, du kilîleya wê nîne. Kombînasyonekî sembolîze nake. Peyva çê nake. Çi çê dike? Em jê re dibêjin dançêke. Ji xwe dersên pêşiya me de em ê beşa dengan de bibînin. Em jê re dibêjin dançêke. Dançêkertiya wê çi ye? Pêşgira çê dike, paşgira çê dike, zemana çê dike. Dema du tîpên dengçêker têne gel hev di peyvê de wekû siwar dikeve navbera wa de û em jê re dibêjin tîpa dançêker. Yanî dapîr û bapîrên me yên zemanê berpenîr kombînasyonek jê re çênekirine bi dançêkertiyê erkdar kirine. Peyvên bi yayê dest pê dikin hene. Yanî em dibêjin qey ya çêkera wa ye. Em ê niha mesele yar wekû mînak, yar, yar, ya ar e. Zanî mantiqa halê hazir normal li vê dê ya li vê dê ya radeng e û çêkera vê peyva yar e. Heval ne wisa ye. Temaşe bikin. Ya komkirin ra. Ya komkirin ra. Yanî taybetiya Ku zimanê kurdî me destpêkê jî got, wate li tîpê hatiye barkirin. Peyv heta bi tîpa radengê parçe dibe. Li vê dê ev çî bûyî? Ra ye. Ra. Ha. Ya ra. Yanî ya esîl, ya bingehîn, ya dev ji mirov bernade, ya di her şerta de heş yarê xwe dike, jê re yar tê gotin. Bi vî awayî em îro gihatin dawiya dersên xwe. Hevalno ji bîr nekin. Bibin endamê qenala me. Em qenala xwe bi hev re mezin bikin. Ji bo em bikêne girseyek hê zêdetir û bikaribin ji bo kurdî zimanê xwe.